Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser vîtoya Rûsî û Sînî li dijî gihandina alîkariyan ango li dijî dirêjkirina dema gihandina alîkariyan bo Sûriyê bi xwe dime cem birêz Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Muslim dembaş. Ev alîkarî ku welatên zilhêz şer li ser dikin, nakokî navbera we de çi bine di Encûmena Asayîşa Navdewletî de her yek ku dixwaze alîkariyan ew bigihêne û projeyekê pêşkêş dike. Dixwazim di vir de destpêkê de bipirsim ew alîkarî çi ji bo gelê Sûriyê pêşkêş kirine, çi ji bo krîza Sûriyê pêşkêş dikin? Belê. Dem baş ji we re û ji temaşevanên we re. Bi rastînî te dî rewşa Sûriye yanî bûye yanî du alî ew sê alî ye. Yanî bîtir tê naskirin, tê îxtîzalkirin di di herêmek di dest rejîmê de ye, herêmek jî di dest em bijin muxalefet û her wiha hêzên em bi navnetewî û dewlî dinê hene. 70% hetanî niha yardimî tê pêşkêşkirin ji rejîmê re. 3% ji kesên hane di ne di bin ew herêmên hane ne di bin destê rejîma Esed de 3% dihate pêşkêşkirin alîkarî û yardimiyê hane însanî. Mixabin a niha ew 3% yê dihate yardim dibû ji herêmên hane ne di bin destî rejîmê de, ew jî bi biryara Rûsî û Sînî ve derî li wan hate girtin ku kes nikanibe yardim bike di aliyê em bêjin Umam Mutehîdê de. Baş e mamoste Muslim, pirsa herî girîng di vir de, ev welatên ku şer dikin li ser gihandina alîkariyan, armanc û mebesta wan mirovî ye yan jî core bazirganiyeke pê dikin, sûdê jê werdigirin? Ez dibêjim ne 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 her di ne jî, armanca wan a bîtir siyasî ye. Belê. Yanî Rûsya dixwaze ew herêmên hane ne di bin kontrola rejîmê de dexit li wana bîtir bibe, birçîbûn bîtir li wê derê bibe, kesek tê de nemîne û bîtir nifûzê rejîmê û her wiha berjewendiya Rûsî bîtir fere bibe. Çîrok siyasî li ser hesabê berjewendiya însanî tê meşandine. Mamoste Muslim, Amerîka û Rûsya ku her du welat biryarê li çarenivîs ango li krîza Sûriyê didin ku eger bixwazin çareser bibe dikarin demeke destnîşankirî de çareser bikin. Ev şerê wan li ser gihandina alîkariyan weke ku te jî amaje pê kir mebesta wê siyasî ye. Nakokiyên navbera Amerîka û Rûsya de li ser Doseya melefê alîkariyan çi şirove jê re tê kirin di vir de? Eger hat û doseya gihandina alîkariyan li cem Rûsya be wê çi sûdê jê wergire û cem Amerîka be wê çi sûdê jê wergirî? Qonaxa a niha ya ku Sûriye tê re derbas dibe, ev hêzên hane sereke her du Emrîka û Rûsya, ev hêzana her di yanî tu dikanî bêjî tenafusek heye. Bîtir Rûs xwe pir yanî didêkê, xwe pir dixwaze nifûzê xwe zêde bike ji bo ku ku pêşerojê de Em bêjin guftûgo çêbû li ser masa guftûgo Rûsya kanibe bêje bîtir belgeyê min hene, nifûzê min feretir e û ez dikanibim berjewendiyê xwe bîtir dikanibe bi ser xîne. Lê ew nakokî, ew tenafusa a niha heta niha heyî di mabêna Rûsya û Emrîka de ji ber ku tu biryare bi hevdir re heta niha yanî ti nêrîne Li hev kirî ji bo çareserkirina rewşa Sûrî heta niha di nêrîna wan de tune ne û rewş hîn vekirî ye ka kî bîtir bajarekî bi ser xwe de bibe, kî bîtir dosyê bi dest xwe bixîne. Baş e mamoste Muslim pirsa girîng di vir de. Li gel Rûsya Sîn vîto bi karanî. Rûsya welateke destêwerdayên Sûriyê de dike, hêza wê di Sûriyê de heye. Weke te gotî berjewendiyê wê yên di Sûriyê de hene. Lê sîn çî wê di Sûriyê de heye ango çi berjewendiya wê de heye heta ku vîto bi kar têne li dijî gihandina alîkariyan bo Sûriyê? Yanî armanc û mebesta Çînê di din e. Yek hevalbendê Rûsyayê ye. Ji kevin de û hetanî niha ew û Rûsva hevalbendê hev din e. Di di em bêjin hinekî ew nakokî ew şerekî veşartî di mabêna Rûs û Emrîka de heye. Ye. Di paş vê biryarê de yanî Çîn dixwaze mesaj ne ew dextê bike car dinê li Emrîka. Baş e birêz Muslim. Eger em bêjin alîkarî bi yekcarî negihine Sûriyê, çi weke Rûsya ku dixwaze bigihine yan jî çi weke Encûmena Asayîşa Navdewletî dixwaze. Yanî di hevkêşa siyasiya Sûrî de wê çi guhartin çêbe eger ku alîkarî negihin? Yanî dikê birçîbûn çêbibe ye, dikê hala însan, hala mirov bibe hala ke bêhtir nixweşî û êş û birçîbûn û tê de çêbibe ya dîtiyan wê penaberî çêbibe, xelk wê cardin birive, xelk birçî ye ma wê xelk herî bixwe ye. Mamosta Mislim zêdî niha zêdî niha wê çi çêbê? Bêhtir ji nîvê xelkê Sûriyê derbider û penaber in. Çi li nava Sûriyeyê derbider in, çi ji dervê Sûriyeyê penaber in. Ew rêjeyên ku te behs kirin, heftî ji bo rijêmê, seh ji bo aliyê din, yanî ew alîkarî bi ser xelkê de bi rastî dihatine belavkirin. Niha jî li Sûriyeyê birçîbûn heye, giranî heye. Xelk eger sinûr vekirîba yek kes di Sûriyeyê de nedima. Belê. Ez ê dixwazim yanî tiştekî zelal bikim. Niha qapiyê heyî li hawîrdorî Sûriyê ê ku tê de yardimî dibûn çar bûn. Te dî Babil Hewa, Babil Selam, ev ya di mabêna Tirkiye û Sûriyê de ye, li Ye'rûbiyê di mabêna Iraq û Sûriyê de ye. Rem, Remsa di mabêna Urdun û Sûriyê de ye. Remsa ji berê de neşexal e. Dû re Ye'rûbiyê jî sekinandin. Tenê du qapî mabûn ê ku alîkarî tê de dihatin kirin. Ew jî Babil Selam û û Babil Hewa bû. Ew jî biryaran ha dawî hatî standin bi sekinandina alîkarî. Di vir de ez dixwazim zelal bikim sekinandin û vîdeoya hatî standin tenê Û yardimiyên Umem el Mutehîdeyê ne yanî wê kulliyen carekê de bê qutkirin. Heger dewletek bixwaze yardimî bike wek xwe dikane bike. Kî bixwaze yardim bike wê car din yanî ev derî nên kilîtkirin, nên qapaxkirin bi rengekî em bêjin gelemperî yanî. Wê car din vekirî be ye yanî kî bixwaze yardimiyê bike. Tenê yanî ew yardimî ku ji Umam Mutehîde dihatin ewna niha disekinin. Lê yanî em bêjin mesîrê sê milyon çar melyon însan yanî bîtirî vana jî sedî hema tu dikanî bêjî nodî vana 80 nodî vana li ser va yardimiyê jiyan dibe. Ew yan ji berê nazih in, berê koçber in yanî berê ji milk û malê xwe bêhtirî xwe derketine hatine. Tenê li ser va yardimiyê diman. Ev yardimiyana jî wextê ku qut dibin rewş hîn kambax dibe, rewş hîn bîtir aloz dibe. Yanî ji berê aloztir dibe. Ji berê aloztir dibe. Encûmena Asayîşa Navdewletî Netewên Yekgirtî dosyeyeke ku navê dosyeya alîkariyan e nikarîne çareser bikin û yek alî bikin. Yanî krîza Sûriyê gelek dosyeyên aloz û mueqed tê de hene. Yanî nekarîna wan ji çareserkirina vê dosyeyê re çi wateyek jê re tê. Yanî krîza Sûriyê bi çi rengî çareser bikin eger dosyeyeke bi tenê di krîza Sûriyê de li ser hev nekin. Yanî ez spas dikim te li ser vê pirsê. Yanî bi rastînî ez vê vegerim hinekî li ser encûmanê deng bikim, encûmana. Ewlekarî. Yanî ew encûmana bi xwe tê de tiştekî şaşî tê de heye, nedurustî di biryarê wê de heye. Yanî di hundir wa encûmana ku niha va biryaran dide, ev bûye encûmaneke li ser biryar û û bercewendiyê dewletan e. Yanî mixabin gerek e ev encûmana encûmaneke însanî ji bo hemû dinyayê bê, ne bercewendiyê dewletekê li hember dewletekê bê. Yanî niha biryara Rûsî û Çînê ve hate standin li hember mirovatiyê ev biryara hate standin. Li ber halake neînsanî yanî halak însanî heye biryarek neînsanî pê hate standin yanî mixabin merî dikanê bêje di encûmanê bi xwe de Xelelek heye. Xelelek ne dorxe di vê derê de heye. Vegeriyayê li ser yanî aniha biryara vîto. Vîto bi xwe bi xwe aloziyak e. Yanî vîto bi xwe ne tiştekî durist e, ne tiştekî di xizmeta însan de ye. Baş e mamoste Muslim, ev vîtoya Rûsî Sînî piştî demeke kurt negihiştiye mangekê ku qanûna Qeyser li Sûriyê bi cî bûye hatiye. Yanî di vir de derencam wê çi bin ku vîto jî bi cî bibe û qanûna Qeyser jî û di vir de em karin bêjin ku ev vîtoya ji aliyê Rûsya û Sînê ve hatiye bikaranîn Qeysereke bes bi navekî din. Yanî tu dikanî bêjî wek şeklê xwe ji hevde cuda ye. Ji ber ku yanî şeklî biryara yasaya Qeyser hatê naskirine li hember rejîmê û her kesî bi rejîmê re bide bistîne. Lê em dizanin zirarê xwe li milet tê kirin di dawiyê de. Lê ev biryara vîtoya Rûsî, ev vîtoya yanî seramser li hember însanetlixî û birçîbûn û em bêjin halake Hovantî tê de dixewîne. Yanî her di ji hev di cuda ne, belkî di paş her du biryaran de wê însanê sûrî birçî dibe û tengayî û kambaxî dibîne. Lê şeklê xwe ji hev di îxtîlaf dibe. Yanî biryarek muweceh e, yanî em bêjin e biryarek ji li hember Xelkê sivîl û birçîbûnê ye, biryara dinê li hember rejîma dîktatorî ye. Belkî di dawiyê herdiyan de yanî mirov jî tê êşandin lê ji hev di cuda dibin. Baş e. Niha li gorî pêşveçûnên ku ser erdê hene li Sûriyê, nakokiyên ku navbera welatên çi destewrdayên Sûriyê de dikin, çi beşdariyê di çareserkirina krîza Sûriyê de dikin ku hene berê Sûriyê li çi ewparekî ye mamoste Mistefa? Yanî em gişkî dizanin yanî ku niha rewşa Sûriyê di dest hêzên navnetewî ê sereke Emrîkî, Rûsî ye û her wiha ê herêmî jî Tirkî ye, Îranî ye ew jî di xetê de ne. Va dewletana hetanî niha ê sereke jî heta niha ti Nêrînên hevbeş bi hev re kanibin çareseriyakê ji rewşa Sûrî re heta niha negihîştine hevdî ye. Wextê ku ev dewletana jî negihîştin hevdi, tê wateyê rewşa Sûrî berve aloziyê bîtir dare, berve nexweşiyê dare, heta niha ti çirûzî naxewinê ye. Mixabin em dikanin bêjin rewşa milet Yanî du biryara Qeyser re û biryara em bêjin va vîtoyê re jî yanî rewş hîn hîn kambaxtir bîye, kambaxtir bîye. Lê em wek partî jî wek ENKS jî wek kesekî Sûrî jî yanî em dibînin gerek e bi lez çarak ji vê rewşê re were danîn. Xwîn êdî bisekinê, ev aloziyên hane însanî bisekinin û vegerin biryara navnetewî di 254 ew ya ya ku kanibe rewşa Sûrî sazkar bike û durist bike. Baş e dawîn pirsiyar e mamoste Muslim. Belê. Sûriyê bibûre. Şirove gelek hene dibêjin ku krîza Sûriyê wê di demeke nêzîk de 2021 em bêjin wê çareser bibe. Lê ev hemû pêşveçûnên li ser erdê hene û ev aloziya ku çêdibe. Gelo rast e wê krîza Sûriyê di dema ku hatî destnîşankirin de ku weke şirovekar dibêjin wê çareser bibe yan jî yê hîna dirêj bike çendîn salên din? Yanî merî hêvî dike ku ku bi zûtirîn rewş çareser bibe lê hetanî niha hetanî a niha merî dinêre projeyê Emrîkî ney zelal e. Di derheqê rewşa Sûrî de ne zelal e. Em dizanin jî dosya nimre yek girêdayê bi projeyê Emrîkî de. Emrîkî jî hîn li pêş wan a niha tedî hilbijartin heye, hilbijartina seroketiya Emrîkî heye. Em Emrîkî heta niha bê helwest e. Mixabin ew ew bê helwestbûna Emrîkiyan jî ew jî dêlîne ku rewşa Sûrî Yanî winda bibe, Bûsla winda be û Rûsya niha dixwaze, yanî Rûsya belkî dextê li rejîmê jî dike, dixwaze ku rejîm vegere biryara 254 û rewş bê ser hev de. Lê ez di vir de ber ve alîkî din ê biçim, yê ku niha aloz dike di hindir Rûsya de Êran e. Îran ew jî dextê car din li rejîmê dike, naxwaze rewşa Sûrî sazkar bibe û rewş ji ber hevde derkeve. Ema Rûsya ew ya dixwaze hinekî dixwaze bi serkeftina rejîm û Esed be, lê dixwaze ku Esed bibe yanî bibe Cinêvê û biryara 254 bi kar bi kar bîne ji ber ku rewşa Rûsî bi xwe hinekî di aloziyê de ye di alî aborî de. Yanî deynê Rûsî 49 milyar dolar li rejîmê ye. Nexweşiya korona û daketina hinekî bitrolê jî ev jî em înîkasat li rewşa aboriyê Rûsî kir. Rûs dixwaze hinekî bi lez rewş berhev di derkeve. Êran hinekî bîtir keleme. Emrîkî projeyê xwe, nêrînê xwe heta niha hîn zelal nekirêye. Ji ber wîha wî ev dewletana yanî ne li hev in. Wextê ku ev dewletana ne li hev bin hinekî rewş zelal nebe. Yanî vîna gelê Sûrî ne di dest de ye, di dest va hêzana de ye. Ev hêzana ku li hev du bikin rewş wê berve hevdu were. Ev hêzana li hevdir nekin wê rewş hîn berdewam bê di aloziyê de. Gelek spas ji bo birêz Muslim Mihemed endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ku tu li gel min bûyî gelek spas.